Xwendekarên keçên zanîngeha Munzûra Dêrsimê ji bo xelkê qeze û bajarên ku qedexeya derve lê hatine ragihandin, li meydana Seyîd Riza alîkariyan berhev dikin. Em ji bo xelkê Cizîr û Silopî, Nusaybîn û Sûr em vana top dikin, alîkarî top dikin. Xwendekarên ku di duyê çilê de dest bi berhevkirina alîkariyê kirine, zêdetir zad û xorakên bingehîn, mamayên pitikan, paçên bin jin û zarokan, keresteyên tenduristiyê kom dikin. Ez vê derê zanîngehê dixwînim, xwendekarim. Em vê derê ji bo cê qedexî lê em alîkariyê top dikin. Jê bebek ji bo zarokan mama qadin pedî em top dikin qûru gida heye. Kampanya me do dest pê kirê. Ew ê hefta sonî li Seyîd Riza meydanê be. Jê pê ve ew zanîngehê bi standa me heye. Helmeta berhevkirina alîkariyan bi serpereştiya civata beşa rêveberiyê, civata raman û zimên û civata beşa civaknasiyê ve bi rêve diçe. Alîkariyên ku li Dêrsimê dicivînin dê xwendekar bi xwe bibin wan cihên ku qedexeya derketina derve lê berdewam dike. Em dizanin ki sî û sê royê Sûr binê zilm zorê daye û nikanin nam bîrin, nikanin xwarinayê xwe bînin, cêlan tune, av tune, em koma civaknasî û komê Lûrdinê jî alîkariyê me dikin. Em ê bi hevdira top kin û em bi xwe xwendekar em ê bu alîkariyê xwe top kin xurabûn cêkî em Sûrê, Nusaybînê, Cizrê, Silopê û ciyê dinê. Biryarê helmeta civandina alîkariyan 14 roj bidome û tê payîn ku rêxistinên civaka sivîl jî piştgiriyê bidin vê hewldana xwendekaran. Serkan İnce, Ruda û Dêrsim.